جەکدارên Daişê ji aliyê Bekê û artêşa Sûriyê ve ji taxên Başûrê Hesekê hatin derxistin. Lê niha ew tax bi temamî wêran bûne û êdî koçberên wan taxan nikarin vegerin. Niha ew di dibistana de hatine bicîkirin û rewşa wan xerab e. نه رحم و نجی شفقت و نجی خلقتا مروان الجموان هيا زاروکان بری مزنان سرجت کن جبو چه ما گناه ما چیه گلو ام هاتنا ولاطی و ما مبور شر کریا ما فما ما قیمه دکان و مالین و تالان کریا امی و بسپرن خوده سرکفتن جبا خدای مزنا ئەو پەنابەرێن عەرەبên Hesekê بەحسا کریارên Daişê dikin û dibêjin bi çi heqî êrişê taxên me kirine û eşkere dikin got ew ji ber Daişê ji malên xwe derketin û derbeder bûn. ترس هەبوو ئەس ji te re nabêjim ku em netirsiyan em ditirsiyan em ji mirinê rizgar bûn ew li nêzîkê malan bûn ji me nedûr bûn. Penaberekî din yê Erebê Hesekê eşkere dike got birayê wî di artêşa Sûriyê de ye lewma ditirsiya goçekdarên Daişê derbasî gundê wî bibin li Başûrê Hesekê û wî bigirin û intiqamê jê bikin. ئەو سروشتا سەبیکردنا ژنان لە جەم وان هەیە ئەڤ ناوچەیەک بوو کە نێزیکی چەکدارên Daişê بوو لێ نەکاری بوون بگەهێژن جەم مەژبەرگ و خاڵên پشکنینê hebûn birayê min jî di artêşa Sûriyê de ye û ji ber vê yekê ez ditirsiyam. Di nav vê dibistanê de zarok û jin jî hene ji ber got taxên wa wêran bûne êdî divê ew jiyana xwe wek penaber derbas bikin yan jî li cihekî din bijîn. Jineke penaber behsa wê yekê dike dema got Daişê êrişî taxa wan kir ew hatin dorpêçkirin û piştre ji mirinê hatin rizgar kirin. سی و هفت روژه ام بێ خواردن بێ ئاو و بێ خەو بوون me zehmet pir dît ez bi cilê xwe derketim tu bimrêjî ji wê yekê baştir e ku tu dorpêçkirî be. Niha taxên Başûrê Hesekê di destê Yebekê û artêşa Sûriyê de ne. Erebên wan taxan jî ji encama şer zerermend bûne. Tevî gohin Erebên wan taxan alîgirê Daişê û çekdarên Îslamî bûn lê niha hemû kesên sivîl bêmal û warman e.